çiroko ez jwara bibêjim pir zû da qewmiye. Berê wexta ez ciwan bûm û serxwe bûm. Rojekê li daristana tarî ez bi tena serê xwe çûbûm Necîrê pir dûrê erdê me bû. Carekî de jaguarek derket pêşiya min û êrişiyê min kir. Jaguar pir mezin bû û ez pir nebihêz bûm. Lê ez bi qurnazî jê xilas bûm. Wextê daqil bû me bi kevirekî lê xist. Vêya bigire. Ha, ez ji te re zanêm jaguar. باشه چی بوشی جاگوار؟ Wexta min ew berda wek bûzê bû û paşê qet li van deran xuya nebû. Sê zarokên piçûçik çîrokan vedibêjin. Ha, xalo, tu nikarî min bixapînî. چه؟ سناری آرام تو جاری دره وان ناکه Ez ji herfek çîrokan jî bawer nakim. کامش کزانه بش بری که داویج آننا Tu ditirsî bilîzkê bilîzî. O sihorîkê bêsebir mecbûrê nêçîrê bike. Mirovên wek min ciwan divê carinan xwarina qebîlê kontrol bikin. Bi vî şiklê gelên kevin dikarin tim çîrokên xwe vebêjin. تو چی تحسی بینی؟ Ew baftar e karî. Divê em bidomînin û divê em destûrê bidin. Sîorîkê ku Necîrê bike. Yan na wê kevne şopiyên berê jî wek min ji birçîna bimirin. Hela ji me re bibêje. Tu bi piçîkî hemûyan têr bikî. Ah, Ez bêjim hêrs bû. Lê ez dikarim rast bikim. Sîorîkê bêsebir. Hestiyar nebe. Tenê min henek dike. Fikrek min heye. Ka em herin di qebîlê da li hemberî her kesî Necîrê bikin. belê. Wexta ew amade be ez jî amade me. Wê kîjan nêçîvan derkeve hemberê min? چه؟ Ah, شقا باواری تو کاری ده بکی Tu dara li wir dibînî? Dara fêkiyê wê kal. Tê werî. Em herin fêkiyê wî berhev kir. hela bise. Bê wêkî pir berev bike. Min fehm kir. û pêşbirka te dipejirînim. Ez baştir radipelikim. Narê aram wê nikare ber rapelike xwetê darê. Bi min ew wenda bike. بکن کشکی راد پلکه Kê de derheqê rapelikandinê de tiştek got? هایدن بنارم بیوی کی بسه بکه Hey! Hey! Ew çi dike? شش بنار خواه آماده که Ew pir pîr e. Eşê xwe wenda dike. ور خویای و دستوری بده که سواری که به سبر سر که Wê destûrê bide sorî ku bi ser bikeve. Ji bo çi tiştekî wisa dike? Belê tu çi zanî? Gelo berê wî baş e. Li wir niha gelek vêkêne. Ji vana pêva tu tiştekî min tune ye. Bi negirt. Tu çawa? Lê binêre evê min ji te girtiye. He? Neçîr! Tenê hosteyên berê ên xwedî tecrübe fêkiyên li ber ketinê ji hev vedixetînin. Vay! Ev pir baş bû. هر بشی تو بسر کتی Belê, tu bi serketî. Lê ev ne adil bû. Tu jî dizanê o seyekî baş tu carî lê hêviya xwarina ji jor da were nasek. Maftarî sîorêkê vesebir. Ji ber vê ez ê şansekê bidim te. Ji bo tu xwe îsbat bikî. Piştî hew qastiş tu nikarî biryarê bidî. Bê zilamek halanê heq dike yan jî nake. Hengê ez dîsta bi te ra dikevim pêş birkî. Ez ê bikim. Lê ez ê di nav nêçîrvanan da bibim ê sereke. سناری آرام تی دستوری بدیه لی هم بری تا وسا بی ادبیه بکی Pêşbirka min bipejirîne zinarê ara. Tamam. Ez dibêjim xeyr berê ez ê masiyan bigirim. Hin ez ê tîran bavêjim. û ji xwe ez ê hespê kovî jî kedî bikim. Tamam. Ez ê li jêra çem li hêviya te bim. Pir baş e. Ew niha bextewar bû. سناری آرام من بری قد ندیه تا تیر آویتی یا جی تو الهسپی سوار بویی Tamam. Ya girî ji xwe ne ev e. Gel ew qezenc bike. Tiştekî ku bi dest bixe wê bibe. Wexta tu emrê min de bê tiştekî tu wenda bikî tu ne ya karî. û ew ji bo qezenc bike xwedî her tiştîye. Belê wexta ew masiya bigire ez dibêjim xey ez ê ji goştê wan bixwim. Sorîkê bê seber dibêje derbek pir baş avîtiye. سناری آرام جبر کو اوی نکار و درس کی بده سواری کی به صبر دوی کو ام وی تشتی بکن و ام زان نه چ بکن به دوی من بتیرو گوان ته هي لمن دار علوجان بندام من به دورا جي ادشتره به بيجن بيت تشبكي تمام Tamam em ê dawî hevde bibînin.
Pêdiviya me bi alîkariya te heye gule guro. Em ê çend fîlma bînin serê Sorîkê Besebir. Tamam zarogno. Divê hûn hûsa bikin. Heya hûn dikarin divê hûn masiyan bigirin. Em herî bikin ya karî. Aluç xweşin. شیار بکالو Çılık bazı. Sorîkê Besebir. Belê, masî girtin çawa çi? من هفت ماسی گرتن تو نکاری جمن بهتر بگری Oh, rastî jî ev pir bi tesîr bû. Min bextê min nefire bû. Ez dibêjim qeyîro li min nayê. وا Uf, ev çente giran e. اه تماسی کی چه خاصی مزن گرتیه از دبیجم قطع زوران ببی Erê, çawa, pêşbirka rastîn îja dest pê dike. haydi em peş bir karasin li darxinin tiraveji bu kedikirine espi kovi Negotir virî toveka kovî. Wexte divê tiştê te kiriye nebînin. Yana wê te bikine defa xwe. Çima tu nadomînî Sorîkê Besebir? Serê pêşiye ê ciwan. Tu wê darê dibînî em ê her du jî derbekê tenê berdin kî li nêzikê ortaya xîne ew qezanj dike Vay ji bo xatirê çavê ga min dixwest ez ji vê baştir bibînim Ji zûdaya min destê xwe bi tîran nekiriye. Min qezanj kir. Tu çawa dikarî ji hewqasî dûrwîsa rast berdî û tu dixwazî fêr bibî neyle moralê te xirab bibe. Sorîkê Besebir. Ev tenê derbeke bi şans bû û hîn divê em hespê kovî kedî bikin. Ez pîrim bi salan min hespê kovî neajotiye. Hey, ev derbekê baş bû toveka kovî. Ev ji bo nêçîvanekî wek min hêsane. û ji xwe gewdê darî ji nav qazê de dûr bû. Baş e, niha divê ser hespekî kovî kedî bikin. Ez ê telwargehê bibînim. Narê aram û ana were li pişta te swarê. Te fam kir? Wexta ez narê aram li pişta te swar bû tu qet xwe nelivîne. Rakeve jî. Tamam ya karî, ez soz didim. Vê evalê te bi tu şiklî ji pişta min nekeve. Ev ewin, spas dikim. Vaye li vire ev hespê kovî ye tu çima berê naçî ev pêşbazî wêrê bide bê ez çi qasî wêrê kim îca min tu zevt kir Wî naxwa tu li vê ya karî. Ev rasthatîniye ke. Belê niha îca qey dora te iz narê aram. ev çi ye ev çawa dibe Tê li vir wisa bisekinî yan jî çi? Ketin ne pêkan xuya dike ya karî.
Dîsa ji te qezenc kir zinarê aram. Ah, بله از بجم قی حوالن من هنک عالی من کرن نه وسایا کاری حوالن ماسی دکرتن حوالن پر باش دیران داویجن و حوالن هسپار راس هل بجارتیه چیک ez fikirim ku divê me dersekê baş bida sewarîkê bêsebir. از زانم سدمک من پر باش بو جبر وی من دستور دا کو سحوری که به صبر قزنج بکه مانه وقت لسوفیه کی دوی از نشانه جوان قبیله بدم به مروف چاوا بخوا باورد به هلا بنرم به وقت کتیا خویشاندی آننا دلک خوشکان سحوری که به صبر na ez başım. Tu ji min jiyatê tir bûyî zinarê aram. بله از işte hiç tecrübe tirim o hevali min baş hene مجي فامكر بيتو تشقاسي ويركو بالصبري سعوري كي بصبر دمك نزده دير دو نجلوان المزم بتشي Hey, sewarîkê bêsebir. Gerkare te tune be ez dixwazim hîn bibim ku bê te çawa ew masî digirtin. Ez dixwazim hînî te bikim ya qarî. Çima tu bi miran nayê berçem? Zinarê? Bêle bile ji xwe re rakeve. İstirahat hek kiriye. Gure guru.